Ka kî Kurd e û ka kî xayîn e. Peyamek bo xaîn û gendelçiya. Temaşekene xaîna, gendelçiya û direwîna, çi serê hejara îna, lewma lê dikin nifrîna. Ma heta kengî gendelî, nê dilê hejara kelî, We çi kir ji bo vî gelî, we li serî kir heş û xwelî. Fayde nakin kirin û gotin, we ax û welat firotin, we dil şikandin û sotin, heskê xelkî we verotin. Xwîna jar û şoreşgêra, destdana ser xêr û bêra, kom dikin dolar û zêra, ava dikin gund û bajêra. Gelî xaîn û gendela, xudanê hîle û teşqela, hîn bû Kurda bûne bela, dêlê kene kul bû xela. Gelî xaîn û rîreşa, gelî gendelçî û serheşa, wijdan ji serê we weşa, kanê berhemê şoreşa. Ya çûy we nekire îbret, we xirkirin zêr û zînet, we ji bîr kirin doz û milet, we tê birin mal û dewlet. Gelî Kurd û gelî bira, temaşe kin serê gira, koçk û telar û qesira li Kurda ve mirand çira. Hîn dibê bext û dilreq in, hîn dizanin hîn neheq in, hîn bû xelkî ne mereq in, dê bi vê temayê peq in. E'rab û Rûm û Ecema, em yê dixapandîn her dema, bi zêr û zîv û derhema, lew ji dozê naxwîn xema. Ma aqlê we li kî ve ye? Zêr û zînet bê fayde ye, her ev xelke zêrê we ye, piştevanê bê hîle ye. Dilê vî xelkî yê nerm e, hestê netewî li nik germ e, erê ma bû we ne şerm e, we qeyran danaye ser me. Kurdistan bîka dinyayê, Xwedê xêr û xêrat dayê, şnîka hînê diçine rayê, para dixwazin ji Bexdayê. Bes dilê xelkî bêşînin, xwe ji Bexda vekişînin, serê xwe bo neçemînin, da doza xwe binirxînin. Bo Kurda çêbûye derfet, ji Bexda bibin bêminet, jê nexwazin mal û serwet, we namînin biha û qîmet. Xwezî we dilûvanî heba, hestê we wekî yê me ba, dilê we bi xelkê we veba, bi vî rengî gendelî neba. Diyar e we çi dil nînin, we bi şaşiyê we bihesînin, lew hîn gendel û xaîn in, vê bi serê xelkê xwe tînin. Xelkê we tev pêşmerge ye, fîdakarê axa xwe ye, Belê li def we bêfayde ye, ne xem û xiyala we ye. 34 sal e xuya ye, gendeliyê serhildaye, we kes jê ne siza daye, lew heta evrû kemaye. Hûn ne siyasetmedar in, hûn ne siyasetmedar in. Hûn gendelçî ne û ticar in, hûn gendelçî ne û ticar in. Bo vê dozê di xemsar in, li dev Xwedê şermizar in, li dev Xwedê şermizar in, şermizar in. Domahiyê dê bêjim xwezî û xwezî ji xêr û miradê Xwedê re nîşanê Kurdperwera, welatperwera, dilsoza, Kurdê rast û dirist, zehmetkêşa bi nav çavê wan vebûn û dîsa nîşanê xaîn û gendelçiya jî bi nav çavê wan vebûn. Anku nîşanê her kesekî bi nav çavê wî vebûn da her kesekî zanîba da dinya alemê hemiya pêk ve zanîba ka kî Kurd e û ka kî xaîn e.